Dihate payîn ku gotûbêjên di navbera partî û hêzên Kurdî di roja Newrozê de werin aşkerekirin û belgeya Yekitiya Partiyên Kurdî jî were îmzekirin. Li ser vê mijarê endamê Komîteya Amadekar a Kongreya Neteweyî ya Kurd li Rojava û Hevserokê Partiya Kesk a Demokratîk Luqman Ehmê axivî. Luqman Ehmê ragihand ku di navbera standinên di navbera partiyên Kurdî de hîn dewam dikin. Luqman Ehmê diyar kir ku xebatên ji bo ragihandina belgeya yekitî û lihevhatina di navbera partiyên Kurdî de didomînin. Luqman ragihand ku ev yek yekîtî daxwaza gelê Kurd li hemû cîhanê ye û got, Vexwendineke fermî ji Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê re hatiye şandin ji bo ku beşdarî kongreyê bibe, lê heta niha tu bersiv ji wan re nehatiye dayîn. Her wiha Luqman Ehmê ragihand ku Kongreya Neteweyî ya wê were lidarxistin dê belgeyeke lihevhatinê derxe û wiha bilêv kir, Tê de komîteyek ji partiyên Kurdan wê were avakirin ji bo ku dûpêjên mafên gelê Kurd di destûra Sûrî de. Avakirina Sûriyeke demokratîk û nenavendî ji bo hemû gelê Sûriyê.